Yekîtiya Ciwanên Suryan ên Pêşverû bi dirûşma Bi ked û zanînê em ê ji bo siberojeke guncaw ji ciwanên xwe re rêya têkoşîn û azadiyê bidomînin sêyemîn kongra xwe li Qamişlo li dar xist. Kongir li hola Komeleya Xêrxwaziyê ya Ermenî ya li bajêr bi beşdariya zêdeyî 100 delege, nûnerên ji Rêveberiya Xweser, Meclisa Bêht Nehrên, Partiyên Suryan û Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk hate lidarxistin. Di kongrê de axaftin ji aliyê Yekîtiya Ciwanên Suryan ên Pêşverû, Meclisa Bêht Nehrên û Meclisa Ciwanan ve hate kirin. Her wiha rewşa rêxistinî ya Yekîtiyê û rêziknameya wê hatin nîqaşkirin. Kongre bi hilbijartina Subhî Melkî û Cûliya Beşîr ji bo hevserokatiya nû ya Yekîtiyê bi dawî bû.